Li seranserê Ewropayê û Amerîka û li her çar parçeyên Kurdistanê xwepêşandan û çalakî ji bo piştevaniya Kobanê û dibin dirûjmên Kobanê ne bi tenê ew şermezarkirina kiryarên hovaneyên ku rêxistina bi navê Daişê li dijî Kurdan li bajarê Kobanê encam didin tên li darxistin. Ku di alozî û xwepêşandanên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo şermezarkirina êrişên Daişê li dijî herêma Kobanê û helwesta Tirkiye li hember Daişê dest pêkirine û heta niha 23 kesan jiyana xwe ji dest dane û sedan kes jî birîndar bûne. Ev çend rojin li gelek bajar û deverên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi mebesta şermezarkirina helwesta Tirkiyê her wiha êrişên wêrê xistinê li ser herêma Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan tên kirin. Lê xwepêşandanan û çalakiyên han bi bersiva hêzên ewlehiyê aloz bûye û şer û pevçûn di navbera xwepêşanderan û hêzên ewlehiya Tirkiyê de derketiye. Li gorî medyaya Tirkî jî ku di encama wan alozî û pevçûnan de heta niha 24 kesan jiyana xwe ji dest dane û bi sedan kes jî birîndar bûne. Her wiha bi dehan kes jî ji aliyê polîsê ve hatine girtin. Her wiha ne tenê li Bakurê Kurdistanê ji bo piştevaniya Kobanê xwepêşandan birêve çûn, lê li gelek bajarên Rojhilatê Kurdistanê ji bo piştgiriya Kobanê welatî da ketin kolanan û li dijî Komara İslamî ya Îranê slogan avêtin û di encam de şer û pevçûn di navbera welatiyan û hêzên ewlekariyê de derketin û 10 kes birîndar bûn û 41 kes jî hatin binçavkirin. Li bajarên Serdeşt û Bokan û Ciwanro û Merîwan û Pîranşar û Mehabat û Ormiyê yên Rojhilatê Kurdistanê welatiyên Kurd ji bo piştgiriya bajarê Kobanê bi sloganên cuda da ketin kolanan û piştevaniya xwe bo xelkê Kobanê anîn ziman. Hat ragihandin jî ku doh li bajarê Merîwan 37 kes hatin binçavkirin û eger heye îro hejmarek din jî bên girtin. Her wiha li bajarê Bokan jî 4 welatî hatine girtin. Li gorî heman çavkaniyê di encama şer û pevçûnên di navbera welatiyan û hêzên ewlekariyê de hejmareke zêde ji xwepêşandêran birîndar bûne ji ber destpêkê sloganên bo piştgiriya Kobanê bûn û piştre slogan li dijî Komara İslamî ya Îranê hatin avêtin û şer û pevçûn derketin. Ev bêhtirî sê heftiyan e ku çekdarên Daişê bi çekên giran êrişî herêma Kobanê û gundewarên wê kirine û derbasên taxên Rojhilat û Rojhilatî Başûr yên bajêr bûne û şer û pevçûnên giran di navbera wan çekdaran û şervanên Kurd de berdewam dikin.